Fatma Ehmed yek ji nîşteciha bajarê Serêkaniyê ye. Heft sal di ser koçberiya Fatmayê re derbas bû. Fatma piştî Serêkaniyê li tu deverê nekariye bi cih bibe. Serêkaniyê ji bo wê birînek kûr û nayê kewandine. Erê bajarkî biçûk bû, bes rih tê hebû. Bi dilek şikestî û xemgîn behsa wan demên li Serêkaniyê derbas kirî dike. Ji bo wê gelek tişt nîvçemane. Naxwaze wê nîvçemayîna xwe li cihek din temam bike. Ew bi biryardariya vegerê ye. Eger ê kampa de heya kînga may feqîra di kampa de bin, di bin vê roka, di bin vê barana, di bin vê zehmetiya hanê gerek êdî ev miletî ze vegerin malê xwe. Fatma Ehmed di nav malbatek hunermend de mezin bûye. Hunera şano û dengbêjiyê ya bavê wê meylên wê hunerê jî xurt kiriye. Niha Fatma hemû hestên xwe yê bi hezkirin û bêrîkirina azadî û vegera Serêkaniyê dagirtî dike helbest û pirtûk. Têkoşîna xwe ya vegerê di qada huner û vêjeyê de jî dide domandin. Wê demê tehdîdat pir hebûn li ser Serêkaniyê. Yanî digotin wê îro derbas bin, wê sibê derbas bin, wê îro derbas bin, wê sibê derbas bin. Qasya rastî em giş di strêsekê de jiyan dikirin. Timî saet dişandin. Em ê esir derbas bibin, me êvarî derbas bibin, em ê sibê derbas bibin. Timî em di jiyana kulo strês û em me jiyan dikir yanî. Wê dema henê yanî rastî ez ser xwe bêjim yanî min digot nayêm rastî min digot tenê şitegalî tenê gotin e tişkî wilo wê tune bê yanî. Bes dibêj nebêjim milet jî milet giştî pir bandor bûbûn yanî. Di wê roja de bi xwe dawetek li cem me hebû. Dê min bi xwe min haziriyê dawetê dikir. Min got ez herim dawetê. Cîrana me yanî li cîranê me bûn û em heval bûn fe min haziriyê dawetê dikir û ez ev bedin min digot tişkî wilo wê tune bû yanî. Roh bî yanî in wê çaxan hanê got na wê werin wê xeber şandinin û wê derbas bibin. Min êm bawer nekir yek ji wan. Teqrîben saet bû çar wilo teyare derket. Yani û teyare lê xistin. Wê demê hanî em birê ketibûn rastî. Wextê em dimeşiyan em birê de bûn teyarê lê xistin. Tişter bêjim. Yani wê çaxa hanî zehmetî yani tel millet nerî, koçberat nerî. Ê di seyara diçûnin, ê meşê diçûnin, ê destê zarokê xwe digirtin diçûnin. Te li dora xwe dinerî. Nizam yanî wê ew ew sureta hanî ji bîra min narî yanî. Wilo ferman bû, nizam qiyamet bû. Tiştê herî wilo dilê min dema ku min ji qala dawetekê ji derkir. Yanî ew daweta hanê yanî bala min dima ew bûka ew roja kêfa wê. Bê çawa wextê hatin rastî min nedî bes tiştê ji min hat gotin ez ez karibim wê bêjim. Got wextê nih bûk derbas bû. Nih derbas bû û teyarê lê xist ama yanî li wê deka hanê ew kêfa û ev şahiya gerek kêf bikin milet gerek ev rokek şahî be rokekî xweş be milet ji kom bibe ew ro bû rojek reş jê re nexweş jê re. Dilê min çiqa bi ser wê ma. Yanî ev roja hanê. Yanî bêtir milet zarok. Dizanî çavê li jiyanê digere çawa ye? Teyb çavê li mirinê ê ji mirinê direve çawa ye? Wextê tu ji mirinê direve Çawa destê zarokê xwe digire û tu tu hest dikî ku mirin bera dû te dû tu direve direve direve. Tu nizan tê bi ku here. Tu ji ber mirinê bi reva hûlo yanî wek mişter got wilo wek qiyametê. Rastî em roja yekemîn derketibûn bes em pê re bûn ye gav gav bi gav yanî no na ev ê şer xilas bibe me vegerin ê sibê me vegerin disme me vegerin yanî wê xilas bibe. Lê me dît her diçû me dît şer giran dibû şer giran dibû me dît îca bi teyara lê dixist bi her awî ya bi teyara lê dixistin wê çaxa hanê yanî qumbele davêtin wê çaxanê yanî heye bi çekê kîmawî îstixdam kirin manû yanî wê çaxanê Muharrem Duwelî jî bû û heger tê bîra we wê çaxanê Mihemed jî çiqasî ew pê bandor bû û derxistin û îlac kirin ew giha astakê yanî ya heya mirinê. û ew jî heyana hîn şahidê vî tişta hanê. Der taybeveya hanê de cara yekê bû ew jî Birîna di dua bû yanî. Cara di dua bû. Zehmet e ku carê di jiyana te di xeterê carê di here koçber bibe, bihêle, bireve. Yanî insan di vê deka hanê de heya hêzek wî heye. Ew hêza hanê van kiliyana hanê dişkê yanî. Fe dibêjî yanî îro Yanî ez yek ji wan halê hazir jî yanî rastî ji te re bêjim. Ez li welatê xelkê dinerim giş çawa welatê xwe ava dikin, çi bi kêf in, zarokê xwe çi xweşkî xwedî dikin. Ya ême em hîna şer dikin ji bo jiyanê. Em şer dikin hîna ji bo bikaribin jiyan bikin. Em şer dikin ji bo hîna karibin em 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 mirinê dûrê xwe bibin, em birçîbûnê dûrê xwe bibin. Yanî hîna em nikarin em bêne bi hilma xwe bikişînin ku em em ava bikin. Em zarokê xwe bi kêf û şahî xwedî bikin û em ji wan bêjin ev pêşeroja we ye. Hîna em ji pêşerojê ditirsin. Û me çawa ev paşeroj ê ku çêbû bi me û bi zarokê me di vî vî mêjiya hanê de çawa herê ye. Ji bo yanî berxwedaniya a yanî gel li wê dema hanê şerekî ne şerekî rû bi rû bû. Ama şerekî şerekî teyara bû yanî û bombe davêtin û ne cemî min ku wek min got ferq nedikir yanî sivîl bi hêzê eskerî bi ne ferq tune yî. Felvê deka hanê davêtin. Em ji te re nabêjim yanî wê demê yanî meselen ê hûrek jin wan ê zarokê hûrek xwe dan alî. Lakin milet sivîl jî gelek man yanî gelek man di ber xwe didan parastin dikirin. Bi wê rastî ji te re bêjim wê baweriyê bûn wê tiştik nabe yanî. Wê di ber xwe bidin wek timî serê kanê me di ber xwe da û paş vedigeriyan û Lakin yanî demek derbas bû rojek û du roj sê roj û heftiyek derbas bû. Ema her şer diçû şer girantir dibû yanî. Tu zanî yanî wek sedme bû yanî. Ji bo me milet sedmek bû yanî ino. Em ê vegerin yanî milet ser vî esasa hanê yanî em hatin rojek, du roj, sê roj, dehrokî em ê vegerin yanî. Fe li vê deka hanê te rewşa milet bidîte ya mesela ê xwediyê wan hebû li cem xwediyê xwe rûniştin. Ê ketin dibistana, ê li parka, li hedîqa, li şariha. Pişman yanî. Vê deka hanê milet mabûn ino ka wê sibe çi bibe, ka wê sibe çi bibe. Tu zane wextê îro tu hesabê xwe û tê sibê vegere te hesabê xwe tiştek nekiriye îro milet çi bi xwe derxist yanî. Milet îro çi bi xwe derxist. Tiştek yanî tiştê yanî piç derxistin ino wê sibê vegerin. Rewşek ema rewşek zehmet bû gelek. Wê çaxa hanê yanî derbasî milet bêtir jî derbasî dibistana bûn. Dibistana demekê jiyan kirin heya vê dawî jî kampa kampa weşokanî çêkirin. Pir milet jî çûn kampa weşokanî û heya ana jî kampa weşokanî jî hîn heyî û ji xwe hûn zanin aneka jî a Serêkaniyê jî ane li çêkirine ane di kampê ê miletê Serêkaniyê li vir hene. Û ji xwe milet jî gelek hene jî li bajar jî hene. Yanî wek ana ez li vê deka li vir li vir im yanî ana mesela pêşiya min cîranê min gelek malên serîkariyê hene. Pir hene ez bijmêrim belkî ez deh mala bijmêrim ev giş miletê serîkaniyê ne. Ama di bajar jî hene. Ev qeyse her yek îdî hêdî hêdî jiyana xwe dikir. Jiyan jiyan nasekin wê jiyan berdewam bike yani. Yanî zehmetiya herî a ku wek min yanî ez min zehmetî kir got ji ciyê xwe ê karê xwe wir dihat ciyekî din romên û belkî nefsa cî bes gelkî zehmet bû roj. Xwedê ez derbasî roja yekemîn roja ez çûm wê deka hanî yanî wek ji bo dewam bikim ez li wê de kar bikim ez rûniştim hêsrê min li halê xwe diherikîm û ez min rahişt çantê xwe derketim. Min nikarî berdewam bikira yani zehmet bû gelekî yani. Heya hêdî hêdî yani insan jî carê insan timî yani ev îrada insan ile dilî wî hey carek du sê heyanê got karibe berdewam bike. Belkî yani ev guhê tiştê ku min jiyan kiriye wek ana min ji te re dibêjim min derbasî şano kirî, derbasî helbesta kirî. Gelek ji wan yani perçak ji min tê de yî. Yani çawa min perçak ji koçberiya xwe perçak ji êşa xwe min derbas kirin. Yani mesela carna em dêjin alî kampa de yani zehmetiya hîn ji ame bêtir û derdê wan jî ji ê me girantir. Rastî yani. Yani ez çend derba çûmim kampe rastî. Ne jiyan. Di pêşerojekê û di cîlekî Yani cîlekî ava dike, îro di revê de tu wî ava kirî, di şer de wî ava kirî, tu koçberiyê de ava kirî. Zehmetiya dikişînin, rastî yanî. Zarokê me pir zehmetî kişandin. Em qala xwe bikin, em gelkî mezin bûn ê me. Em gelkî mezin bûn. Em heft sal, em ne heft sala mezin, em zêdeyî heft sala mezin bûn. Bêjin ber bêjin, em bêjin 15 sal mezin bûn. Li vê koçberiya hanê de heft sala em gelkî teebîn. Em westiyan. Ji her awî de. Em ji her awî de westiyan. Yani ez belkî qala xwe bikim û qala gelek hebê din jî bikim. Yani îro wextê til til seqfekî digeri ku tu bin wî dirûnê. Tamam. Îro tu zehmetiya dikişînî di aliyê ê ê tu li malekê binêrî. Belkî yanî cî tune bû, belkî gelek hatin cî tune bûn lê rûniştane. Di dibistana dirûniştin, ê di kampa dirûniştin, wê ji xwe di mala dirûniştin. Îro tu yanî zehmetiyê ê hinek gelek jî hebe millet re min ji bo xwedî malekê ez dixwazim, ez ciyekî dixwazim. Îro koçber li seqfekî digerin ji bo têk hebin bin seqfekî jiyan bikin ew zarokê xwe. Yanî ev heft sal tu di întîzarê de yî. Heft sal tu bendî û hîn tê veger. Felvê deka hanê zehmetiya a em herî dikişînin û em bendî em întîzarê de zane. Heft sal wek tu dibêjî tu disekinî. Bes yanî yek li welatê xwe be, li mala xwe be. Yanî em bêjin çi? Muezzez be, li welatê xwe mukerrem be. Ser xaka xwe be, ser keda xwe be, ser taba xwe be. Îro îro ê penaber ê koçber wan çi dixwaze ji vî welata hanê? Mafê xwe dixwaze. Heqê xwe, taba xwe û keda xwe dixwaze. Îro li vê deka hanê keda te ji xeyrî te çû. Eqwa sal te kar kir û te ked da bi xwîdana eniya xwe. Ji xeyrî te her ew xwe jî tişkî gelekî zehmet in. Carna ez ji xwe re difikirim yanî ez dibêm ev heft sal Em ji dervî malê xwe nin û bajarê xwe nin. Vanê ê ku destê wan tê de çawa dilrehet û lo jiyan dikin? Çawa wijdanê wan yanî ê destê wan tê de ji dewletê herî mezin. Hûn çawa wilo rehet rehet in û ev çiqa milet zarok û mezin û çiqa miletê Serêkaniyê bi hesret mirin. Çiqa bi hesret mirin ku bes vegerin Vegerin û bera axa Serêkaniyê ser çavê me de be, heya ew ji wan derneket. Çawa rehet jiyan dikin. Çawa ji danê we rehet e û em milet heya aneka hanê em vî bê axav girêdayînin em ti derbî li wan helal nakin. Walla li vê din li vê dinyê û li wê dinya hanê em ê ji wan nelet bin. Heger ji xwe vê dinya hanê me heqê xwe dî, em ê gelekî kêfxweş bin. Lê ama dinya dinê de em ti derbî heqê xwe nabûrin. Ne ji mezinê wan heya biçûkê wan. Berî du roj sê roja wilo Yek me me hinekî ştaxilîn ser ino ser hunerî. A pêr ştaxilîm ne ji virê yanî ew ji welatekî din e. Digo yanî ka mero çi çîroka hilbijêre? Oo çawa tê çi çîroka hilbijêre? Li welatê min tije çîrok in. Tu çi bixwazî cem me hey. Li vê deka hanê ji ber ku me ve jiyan kirî ez karim ji te çîroka bêjim û bijimêrim. Ez çi ji te bêjim? Ji te ser penaberiyê bêjim, ez ê ji te ser berxwedaniyê bijimêrim, ser fedakariyê, ser jinê, ser zehmetiyê, ser zarokê ku me jî di vê zehmetiyê jiyan kiriye. Yanî her devê kêvekê di deriyê giş çîrokek wan heye. Ji min dest pê bik û her bela bik, herê bê çîroka xwe bêje. Kesek bê çîrok di vê şoreşa hanê tune ye. Xwe ez xelkê Hesekê me. Lekin ez li Serêkaniyê zewicim di sala 2003 de. Yanî heye yanî zêdeyî 20 sala 23 sala yanî em ez wilo bêjim em Serêkaniyê bûn. Bêtir yanî bêtir jiyana xwe çavê xwe vekir li ser Serêkaniyê bêtir me vekir û me xwe dî. Yanî wê demê jî ez mamosta zimanê Frensî bûm. Ez rast im derbasî dibistana bûm. Rastî destpêkê min li gunda min li gunda xebat kir û min derisan yanî. Piştî wê ez hatim bajar. Hêdî hêdî yanî îdî me miletê wan. nas kirin bêtir yani bêtir berfirehtir bû. Hêdî hêdî yanî Divê han divê kara û xebata min îdî dora xwe jî nas kir. Yanî hebûn mamoste cîranê min jî hebûn îdî eleqet orta min û wan de çêbû. Tiştê herî xweş yanî di hin însan henin yanî hevalin hin însan hene jî yanî belkî pir nêzîkî te ne. Ez bêjim çi di aliyê mesela fikrê te de, di aliyê ino tu çawa bifikirê, tu çawa tiştê tiştê tu jê hez dike ew jê hez dike ev jî li vê deka hanê wilo bû. Yanî destpêka wextê ez çûm Serêkaniyê nek zehmetî yanî ez ji nokî ew ji kesnî wilo zû zû îndîmaj nabim tiştarim. Piştî dem kişiya piştî dem derbas bû piştî wê na yanî bûm yanî ez perçak ji Serêkaniyê bûm miletê wê nas dikim şarê wê nas dikim xelkê wê nas dikim sûka wê nas dikim bû xelas em bû perçak ji Serêkaniyê yanî. Berê bajarekî biçûk bû bes te çi bixwesta te nê bidîtaye tê de. Te pêdiviyê tu çi bixwestayê te bidîtaye ji tiştê herî baş û tiştê wek dibêj qualîteyê ji wê herî baş jî hebû. Fe yanî miletê me giş hevdû îdê me nas dikir. Yanî te wek bûbû wek malbatekê heya wextê em diçûnin em dihatin me her tişt peyda dikir û yanî heya ez yek ji wan yanî ez ji Hesekê jî bûm ez nedihatim Hesekê yanî. Ez nedihatim Hesekê tiştê xwe û tiştê lazim bû ez min dibir. Timî serê kaniyê jî me tiştê ê herî xweş ku balkêş me didît li wê deka hanê. Erê bajarkî biçûk bû bes rih tê hebû. Te çi bixwestaye te karîbû tê dibirîtayê. Yanî serê kaniyê heyî yanî bi navê xwe tê kaniyê xwe bûyîn yanî bi bi tebîa xwe tê xwezaya xwe yanî xwezaya xwe xweşikbûna xwe cînê hebûn gelkî balkêş bûn yanî heya milet dihatin ziyaret yanî em ji yek ji wan em ji Hesekê em derdiketin em çûn meselen Esfir Necar yanî cîkî balkêş bû yanî cîkî marûf bû her kes diçû li wê deka hanî ziyaret dikirin li cem me hinek cînê henin gelekî xweş bûn aneka tu bigerê mesela li Hesekê li tu derî cî tune nav ciyana hanê fe li wê deka hanê Pir yanî balkêş bûn ew ciyana hanê. Li vê deka miletê xwe jî serê kaniyê miletê xwe jî tê naskirin. Hezkirina xwe wek min ji te re got miletê wê miletkî timî ji pêşketinê hez dikin. Yanî ev tişta hanê milahizan yanî ji jiyanê hez dikin, ji xwe hez dikin, ji malê xwe hez dikin, hez dikin bidin, hez dikin bidin û bistînin. Van tiştana hanê gelekî cem wan balkêş bû yanî berbasî her malê dibûn me tişkî wilo te bikarî bû te tişkî wilo bidîtaye. Yanî tiştê ê herî bala min dikişand bêtir xwezaya wê. Wek min ji te got, can ji te re dise vegerîm. Can eger ez aciz bûm hez kir ez derkevim bimeşim yanî. Bimeşim alînî alînî hebûn em dixwest kir ez wê de bimeşim. Cana tenê ez derdiketim dimeşiyam. Ez nav li xwezayê nav darê wê ew dar nî nêzîk wilo hebûn. Ez derdiketim bêhna min gelekî wê deka hanê firet bû bi xwezaya wê yanî bêtir yanî ez pê girêdayî bûm û heya wextê di buhara serê kaniyê de bêhna zeyzefûn û bêhna gula û bêhna dihat derbasî mala te dibû di pencerê derbas derî derbas te derî xwe vedikir bêhna zeyzefûn û gula û meselî û giş derbas dibû yanî heya ana carna bêhna gula radibû zêwe bêhna serê kaniyê. Ez dibêjim way bêhna zeyzefûna wan hatiye. Fe li vê deka hanê gelekî ev jî yani bala min dikişand. Xwastin di buharî de gelekî kêfa me bi timî min derî şibaka vedikir ji bo bêhna xweş were, bêhna gula wan were. Jixwe niha ez li Hesekê me. Jixwe me kar karê xwe berdewam kir yanî karê ê hunerî berdewam kir yanî şixulê salekê me li çand û huner kar kirî piştî wê jî ez hatim Hîlala Zêrîn jixwe ew jî çand û hunera jinê ye li wê deke hanê Ez dîsa xebatê şano dikim. Ez him wek nivîskar im jî him jî wek dêrhuner im. Di aliyê yanî fêrkirina jinan ji bo şano û aste bilindkirina wan û wisa yanî. Yanî heya em bêjin vê deka hanê jin jî yanî heya gihan ast şano da astê yekemîn birin yanî gihan astên gelekî baş. Yanî rojê me li vê deka em çawa derbas dikin rojê me em Bi em der ez derim yanî mesela em derin hîlalê em derin kar dikin xebatê şano em dikin. Bêtirî malê kar pêwîst be ez nivîsê dikim dinivîsînim heger şano be heger helbest be ez wê kara hanê jî dikim. Ji xwe yanî di roje wek ê me yî rojane jî jiyanê derbas dibe yanî hevkî hinek kêm be hinek zêde em jiyana xwe derbas dikin yanî. Dixwend di aliyê fêrkirina zaroka xwendikirina zaroka de yanî ew jî tiştekî cem min gelekî pêwîst e ku zarok ji kê me jî yanî ji bo pêşeroja wan jî wek dayîk em ser wan biteebin ser wan ked bidin ji ber ku Ew jî pêşeroja wan em ji wan wek divê em riya wan ji wan vekin. Yani cara ez teswîr dikim tesewwur yani ez çawa vegerim mal piştî eqwa sal yani nizam yani ez bêm qey her bîranînê me wê giş di xeyalê min de wê vegerim. Ji destpêkê divê ez zanim wê giş wê vegere. Nizanim em ê dizanin ez ê li çi bigerim. Ez ê li bîranînê xwe yê biçûçik bigerim ê min hilanî bûn. Gelek bîranîn cem min hebûn. Wilo min ciyek cêr çêkiribû. Giş bîranînê biçûçik bûn ji hevalê, ji dostê min, ji şagirtê min wilo min ciyek taybet jêr çêkiribû. Wê roja hanê ji teqlîm. Min got gelo niza wana hîn li wê de nin. Giş bîranîn in yanî. Ez ê li bîranînê xwe bigerim. Ez ê li pirtûkê xwe yê min wê de hiştî nizam ez ê lê bigerim. Fe hêviya me a vegerê hey heyê û hena jî ez bêjim qey zêdetir bûyî bêtir bûyê ji bo vegerê. Yani em bendî bendî heya firsetê nin bendî demek heya tê serêkaniyê kar bikin. Ku em karibin iznê bidin û vegerin wê çaxa hanê em karin vegerin ser malê xwe, ser erdê xwe, cî û warê xwe em vegerin. Ema yanî ino me hêvî ê min wek min min hêvî qut nekiribûm ku dawî de yanî gerek çareser bibe û milet vegere malê xwe. Tay yanî heya ji te rê zehmetiyê bêjim Eger ê kampa de heya kînga mayî feqîra di kampa de bin, di bin vê roka, di bin vê barana, di bin vê zehmetiya hanê gerek êdî ev miletî ze vegerin malê xwe. Yanî li vê dêka gelek tişt nizam me herin gelek ciya. Ez anin katînim bîra xwe carê me herin gelek ciyê ku me jê hez jî dikir. Û me herin hevalê me ên ku çiqasî me zûd em ma wan nedîtiye. Em hevdu ziyaret bikin. Nizanim yanî bigê wê kêliya hanê bi insan çi hest wî ew radike. Nizanim. Wextê ez dibim serê kaniyê vê dêka wextê em vegerin. Yani tê ji bajarê xwe derdikeve tê hez dikî ku pişta te şikestî yani. Pişt yani ji me re sene dilvê deka hanê hebûn e. Xwedî gotin e, xwedî yani hebûnekê li wê deka hanê. Îro heya dilvê deka hanê bi yani tê dibêjî hîna tê serê kaniyê. Tê vegerî serê kaniyê. Yani timî tu dibêjî nuqtayek heye gerek tu vegerî. Tu çi qasî li vê de pêş dikevî, pêş dikevî, dimeşî, dimeşî. Yani tiştek heye li dû tê gerek tu vegerî ji bo esas û bingeh cem te çêbibe. Ez hest dikim heyat dûrî ciyê xwe bi hest dikim bingeh tune yî, esas tune yî. Her yek divê veger bingeha xwe wilo yanî bingeha xwe heya xwe dîsa ji nû vir ava bike û hest dikin û ew tiştek ava kirî bes bingehê te heye. Heyatê vê de ka hanê kar dike dûra dibêje ke û tu tiştek hey kêm e. Li wir maye. Fel vê de ka hanê yanî ez bingeh dibînim, pişt dibînim, sened dibînim. Dê rabe serê kanî bi çend qolîncên tûj wan ji nava xwe bavêje û em ê em ê vegerin mal. Em ê vegerin mal û em ê ji niv re hevdû re himêz bikin. Em ê herin ser merqedên şehîdê me û em ê tax tax bigerin. Dê dînê dawdê lê kirasê xwe yê reş bide hev. Em ê vegerin mal. Dê dînê dawdê lê kirasê xwe yê reş bide hev. Em ê vegerin mal.